Para gelek ji penaberan ku xewna gihiştin bi Ewropa didîtin, nihe poşman in û bi nêrîna wan jiyan li wê derê wereng nebû wek ku ewan dixwastin û nihe dixwazin bizivirin. Her li ser vê mijarê rojnameya Guardian ya Brîtanî dinivîsîne, Para gelek li penaberên Kurd û Iraqî li welatê Alman dizivirin bo Iraqê. Ev rojname sedema zivirandina penaberan bi rewşa xiraba jiyan di kempan de vedigerîne û dibêje, Ewropa ev nebû ewa ku xewna wê didîtin û rewşa jiyana wan ya nihe baştir nîne li rewşa berê. Her wisa dibêje, Li Alman rêz li penaberan nahête girtin û dema tu li kolanan derbas dibî, bi çaveke nizm zên didene te û binpêkirina yasayên kempan dibe sedema qedexekirina xwarina wan. Rojnameya Guardian ew ê ne jî dibêje, Ew e 40 roj e malbateke Kurd ku xelkê Hewlêrê ne li balafirxaneya Rûsya dimînin û li wê derê jiyanê dikin. Hevdem rojnameya Telegrafa Brîtanî dibêje, hejmara penaberên Kurd û Iraqî ku li Alman vedigerin ber bi zêdebûnê diçe û dibêje, tenê li heftiya çûyî 50 penaber li Alman ku xelkê Hewlêrê bûn ziviriyan bo bajarê xwe. Yek ji wan kesên ku ziviriya Herêma Kurdistanê bi wê rojnameyê gotiye, Wextê ez gihiştim Berlînê gurîzang min re çûn, ji ber ku mîna xeyalê min nebû. Her ev rojname dibêje, welatiyeke Iraqî ku 20,000 dolar dabû qaçaxçiyekê da ku xwe û kurê wê bigihne Alman, nihe ji ber jiyana dijwar û serederiya xirab dixwaze bizivirin bo ew kempa ku li bajarê Dihokê tê de akincî bûn û bi nêrîna wan jiyan li kempên Herêma Kurdistanê li jiyana kempên Almanya baştir e. Ew e di demekê de ye. Para gelek li serokên Ewropa hatina bilêmişt ya penaberan bo Ewropayê wek metirsiyê didene nasandin û xwenîşandanên welatiyên Ewropa li dijî koçberan dirêjî heye û di serdana Angela Merkel şêwermendê Almanya bo yek ji kempan nêzîkî 200 xwenîşanderên Almanî hewar li serê Merkel kirin û dirûşmên naşirîn bilind kirin. Ji aliyê din ve digel destpêkirina serma û seqem li Ewropa, Antonio Guterres, komîsarê koçberan li Netewên Yekgirtî, şoleke zehmet dibîne di demek kurt de hemû ew konan çê bikin bo parastina penaberan li serma û seqemê. Her ji ber hindê penaberên ku dixwastin bigihiştin bi Ewropa rehet bibin û nexweşiyên berê yê bîra xwe bibin, mecbûr in seqema zistana Ewropayê tam bikin û li benda serokên Ewropa bin da ku mafê penaberiyê bidene wan. Û ger rewş bi vî awayî dirêjî hebe, para gelek dixwazin bizivirin û dawî bi xewnên xwe bînin. Derkef terefê valî.